Bi Xwedê em hîviya me ji Xwedê û ji Serokê Herêmê ku lêborîneka taybet an ya giştî bi derê xit bo van zîndaniya. Ev zîndaniya xirt bê guneh in. Heta niha hemî di zîndana de ne bê mehkeme taybet yê Şêladizê. Bi rastî rewşa Şêladizê gelek ne baş e. Hîviya min ew e ji wan e hemî bêne azadkirin. Belê em gelek ji xerîb bûn û me peyama heye ku bihêne azadkirin. Hemî zîndanî ne bes tenê babê min çunku hemî di bêguneh in. Rastî ez gelek ji xerîb bûm û ez cejnayê pîroz dikim û ya hemî hevalê wî. Ayşe te çi heye bo babê xwe bêjî? Ez cejna babê xwe pîroz dikim û hemî zîndaniya îkcariyê şêla dize ve çende mehkeme pê nekirî. Tu ji babê xwe xerîb bûyî an ne? Belê e. Tu gel axivtî? E.